Modela rizgariyê, em wek bawermend divê ji dil û jan nîşanî bawerî, hêvî û hezkirina xwe bidin kesên nebawer. Lê li vir em veguhirneke ku ji nivîskarê nameyê pêk tê dibînin. Li vir ew li ser agahadariya erênî û gotinên cesaretê ji bo van koma bawermendên ku negihîştî ne diaxive. Em di beşa şeşan de ku ji ayeta nihan de dest pê dikin, di beşa şeşan de dixwînin. Lê em ji tiştên çêtir yên li ser we piştrast in, hêzkirina û bi xelasbûnê re mijûl in û heq e em wiha bipeyivin. Wisa dixuyê ku ew li vir ji wan re dibêje, Em dizanin ku hûn bi Îsa Mesîh bawer dikin. Pirsgirika ku we heye ne gihiştî û ne têgihiştînê ye. Ji ber ku Xwedê ne neheq e heta ku ew kar û xebeta we û evîna ku we li hember navê xwe nîşan daye ji bîr bike. Heq e pîrozan ji we re xizmetkirin û hûn ji wan re xizmetê bikin. Diyar e ku demek di jiyana bawermenda de hebû, gava ku ew ji bo alîkariya kesên din bûn. Em berdewam dikin lê em dixwazin ku Her yek ji we heta dawiyê heman xîreta nîşan bide ji bo teqezbûna hêviyê, da ku hûn sist nebin. Wî di beşa pêncan de heman gotinê berî vê yekê bi kar anî, dema ku wan wekî hêdî têgihiştînê. Di nameyên Pawlos de îfadaya têkildar dikare ev bû ku ew li gorî bedenê dimeşin. Ew tevî baweriya xwe bi karbûbarên cîhanê re elqedar dibin, ji bo ku hûn ne bêzar bin, lê bibin teqlîdên wan, yên ku bi bawerî û bêhneferiyê mîras distînin. Di vê beşa Încîlê de em li ser sê peyvên ku Pawlosê şandî bi kar aniye, bawerî, hêvî û hezkirin û ev rengederên ku bi rastî û bi rastî di jiyana me de kesayetiya Xwedan Cesûsa nîşan dide. Piştî vê yekê di Îbranî beşa şeş û ayeta newazdan de ew van peyvan li ser bêhreferiyê û bêhneferihiyê dibêje, Ew ji bo me wekî lengereke ji bo jiyanê, ewledar û domdar e, dikevin hundurê perdê, ji ber vê yekê em li vir in. Teşgirtina hêviyê bibînin. Çima? Ji ber ku mebesta wî ew e ku em wek bawermend gava ku em dikevin cihê pîroz, piştî ku perde ji serî heta binî çirandin, em dikarin rastrast bikevin ber Xwedê. Çima? Ji ber ku hêviya me heye û hêviya me bi saya Xwedan ji me re ye. Îsa. Em ê nemirin, ne ji ber sîvê bidin, ne jî teslîm bibin, ji ber karê Kurê wî Îsa Mesîh, serokahîn em ji Xwedê re meqbûl in. Ew li cihê ku Cisûsa ji bo me wekî pêşnûmayek ketîbû, didomîne, dibê mertebaya Melkîsedekî serokahîn her û her û li vir ew behsa Melîksedekî Piştî vê yekê li beşekî cuda vedibêje. Fayleylê li vir dibêje ku perde berê Oreşelîmê jî pîroz e, pîroz vediqetand. Û pîrozên pîroz ji serokahîn re peyda bû, lê ew ket wê dêrê û ew salê tenê jarikê piştî paqijbûnekî pir tirsnak, diket wê dêrê. Dema ku Îsa li ser xaçê got ku ew qediyaye, perdaya ku em behsa wê dikin ji serî heta binî çirandin û wî jî ji me re diyar kir ku em niha bi Serokahînê me yê herî mezin Îsa Mesîh re dikevin ber Xwedê bi xwe. Werin em herin ser pirsekî girîng ji bo hîzîkirin û sipandinê. Çima karê baweriya me, keda hezkirina me û sebra hêviya me ku di yek Selanîkî yek sisê de tê gotin, ji bo şahidiyekî bi hêz tê hesabandin. Du bawermend û kafîr. Pêşî ji payemên Peymana Nû de diyar dibe ku bawerî, hêvî û hezkirin, nemaza evîn, ronîkirina delîlên gihîştibûnê di nav dêrê de ne. Em bifikirin ku li vir ew ji bo Bawermendên bi tevahî negihîştî dinivîsê. Rastî ji çarçovaya axaftinê pir zelal e. Ji yekî zêdetir, ew ji wan re dibêje ku ji wî re dijwar e ku hin tegeh an ramanan ji wan re reve dike. Ji ber ku negihiştî ne, lê dîsa jî ew rove dike û ew dest pê dike sê tegahan pêşkêşî wan dike, bawerî, hêvî û hezkirin. Gava ku Pawlos namaya xwe ya yekem ji Selanîkê re nivîsand, di destpêka namayê de ji wê bawerî, hêvî û hezkirina wan spaziya Xwedanê me dikir. Lê em bala xwe didin tiştên ku wan di beşa yekem a destana yekem de ayetên yek, du û heft de ji wan re got, Em her car li ser navê we hemûan ji bo we wekî dêrê, wekî laşê Mesîh ji Xwedê re şikir dikin û wek komekî bawermendan. Di duayên xwe de em te bi bîr tînin. Karê baweriya we bi rewastin tînin bîra xwe. Em disibînin gotinên pirtûka Nameya ji Îbraniyên re, karê baweriya we, qeda hezkirina we û bihên ferehiyê. Ji hêviya te Xudanê me Îsa Mesîh li ber Xwedê û Bavê me, lê wek bersîvek ji bo pirsa me, Çima ev meselê hewcedariyek girîng e? Em di ayeta heftem de xwendina xwe berdewam dikin, Heya ku hûn ji bo hemî kesên ku bi Makedonya û Axayiyê bawer dikin, boyî nimûnekî bawermendên din hewce ne ku nîşanên gihiştbûnê di jiyana me de bibînin. Divê dêrên din yên li dora me bibînin. Her wiha di heman demê de kesên nabawar jî hewce ne ku taybetmendiyên ku di jiyana me de cih digirin bibînin. Werin em gotinên Mesîh yên ji şagirtên xwe re bînin bîra xwe ku bi vê yekê her kes dizanê ku hûn şagirtên wî ne. Ger hezkirina we ji hevdû re hebe, em prensîpê dubare bikin û dua bikin ku em her gav bijîn, em wekî bawermend divê samîmî be ku jiyana me bawerî, hêvî û evînê nîşan bide, da ku mirovên li dora me karibin wê bibînin, nemaza kesên nebawer.